Hejmareke din ji bernameya Şanozan ev dem û hemû demê we xweş bin bînerên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Şanozan. Bînerên bernameya Şanozan weke her hefteyê bi pirsin nû bi pêşbazên nû careke din em bûn mêvanên mala we. Gelo îro me ji we re çi hazir kiriye? Me mêvan ji kwî de anîne? Piştî navberê û mêlwevegerin. Kampanya Arvion ev bername bi sponseriya wê tê amadekirin. Bernameya Şanozan bi sponseriya Kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Careke din hûn bi xêr hatin temaşevanên bernameya Şanozan. Ka em pêşbazên xwe nas bikin û dest bi programê xwe bikin. Hûn bi xêr hatine bernameya Şanozan. Sabe. Hûn ji ku hatine? We ji ku berê xwe dayî me? Amadekariyên we bi çi rengî ne? Ez Xelîl Ebdo me. Ez ji Efrînê me. Niha jî li Zanîngeha Rojava wergera Kurdî dixwînim. Û Xwendekarê zanîngehê ye Xelîl? Erê. Baş e. Te beriya niha li bernameya Şanozan temaşe kiriye? Belê me temaşe dikir û me jî dixwest em tevlî vê beşdariyê bibin. Weke xwendekarên Zanîngeha Rojava em tişteke xweş dibînin. Amadekariyên te îro baş in ji bo bernameyê? Belê. Baş e. Hevkarê te? Nava min Mihemed e, ez jî xwendekarek ji Zanîngeha Rojava me, beşa komputer û îro ez jî bibim beşek ji yanî ez ê ciha xwe bisînim di bernameya Şanûzan de. Mihemed tu jî ji Efrînê ye? Ez jî ji Efrînê. Serçava hûn bi xêr hatine. Xelîl û Mihemed. Hûn ê navê çi tîmê navê çi şehîdê li tîma xwe bikin? Şehîd Birûsk. Şehîd Birûsk, em bi rêzdarî Şehîd Birûsk bi bîr tînin. Kê li hember we ye? Du keçikên ciwan in. Hûn jî bi xêr hatine bernameya Şanozan. Gelek spas. Gelek spas ji bo we jî. Amadekariyên we bi çi rengî ne? Bi awayekî gelekî baş. Baş. Kam we nas bikin, bera temaşevanên me jî we nas bikin. Bêj, navê min Sîdra Hesen e. Ez ji bajarê Tirbespiyê me. Serçava Sîdra. Ez Zanîngeha Rojava dixwînim beşê biyolojiya. Dema ku me ev bername dît me xwest em tevliyê bibin. Serçava Sîdra. Te ji Tirbespiyê berê xwe daye bajarê Qamişlo îro. Belê. Ji bo ku tu beşdarî bernameyê bibe. Tu bi xêr hatî. Hevala te? Duha Ramadan ji bajarê Qamişlo. Ez jî li Zanîngeha Rojava dixwînim beşê biyolojiya. Û li her du hevalê hev di zanîngehê dixwînin? Nefsa zanîngehê ne. Baş e. Mala tu amadekariyên we îro baş in? A a. Baş. Hûn ê navê çi şehîdî li tîma xwe bikin? Şehîd Nûpelda. Nûpelda. Nûpelda û şehîd Brûsk ku li hember hev in di xeleka vê heftiyê de. Amadekariyên wan jî gelekî baş in. Do ji Efrînê ne û Sîdra û Duha jî yek ji Qamişlo yek ji Tirpêspiyê ye. Her çar jî xwendekarê zanîngehê ne. Li vir hinek zagon hene, hinek qewinînê bernameyê hene. Mihemed gerek dest te li ser masê ve bi vî rengî. Tu dest xwe hilnade heta ku ez her çar vebijêrka nexwînim, ê te jî Duha gereke bi vî rengî be. Ge me vebijêrka çara xwend, nêl zingil bixin. Ji xwe sê qonaxê bernameyê hene. Heşt pirs in. Her pirsek 200 puan e. Qonaxa duyemîn jî her tîmek mamikek e û stran e. Ew jî 600 puan li ser e. Her yek 300 300 ye û qonaxa sisiya jî heşt pirs in. Her pirsek 200 puan li ser e. Wan hazir in? Em dest bi programê bikin. Pirsa me ya yekemîn dibê çi? Heta ku ez vebijêrka çara nexwînim û li zingil nedin. Dibêje dirêjahiya çemê Firatê çi qeys e? 900 kîlometre, 1500 kîlometre, 2800 kîlometre yan jî 5000 kîlometre. Gerek hûn zingil bidin niha. Niha pirs ji bo way. Te zingil neda. Kî ji wer zingil bide gerek hûn ecele bikin. Ez a çara bixwînim gerek hûn ecele zingil bidin. Tamam. Dema we dest pê kir. Dirêjahiya çemê Firatê çi qas e? Bersiva me 2800 e. Vebjêrka dawî ye. Em tespît bikin. Vebjêrka C bi dirêjahiya 2800 kîlometr dirêjahiya çemê Feratê ye. Gelo bersiva wa rast e yan şaş e? Bersiva we jî bersivek rast e. Çemê Feratê ku çemekî gelekî dirêj e 2800 kîlometr ji xwe di hundirê Bakur de yan jî di Tirkiyê de 500 kîlometr, di Sûrî de 700 kîlometre û di Iraqê de piraniya wî ku. 1150 kîlometre, dirêjahiya wî derdora 2800 kîlometre. Bersiva we jî bersivek rast. Duha we nas kir gerek çawa be? Gin vebjêrka çaraz bixwînim gerek te ecele li zingil de. Baş e. Niha jî her du tîm we nas kir bê çawa forma bernameyê virê vediçe. Heta ku ez vebjêrka çara nexwînim hûn zingil nadin. Pirsa me ya di dua ya di rêzê de çi dibêje? Vê gotina pêşiyan temam bikin. Gotinek pêşiya heye peyvek jê kêm e. Dibê her teyrek bi fira xwe û her mirovek bi welatê xwe, bi karê xwe, bi zimanê xwe yan jî bi zanista xwe. Dema we dest pê kir. 30 sanî bi were ye. Ecele nek. Her teyrek bi fira xwe, her mirovek bi zimanê xwe. Bi welatê xwe, bi karê xwe, bi zimanê xwe, bi zanista xwe. Bigin bersivek dawî. Her teyrek bi fira xwe û her mirovek bi dema we nema. Zimanê xwe. Vebjêrka ce. Hûn tespît dikin? Vebjêrka ce tespît dikin. Tîma Şehîd Nûpel da dibêje her teyrek bi fira xwe û her mirovek bi zimanê xwe. Bersiv rast e li gorî we? Ez dibêm şaş. Belkî. Gotina pêşiya dibêje her teyrek bi fira xwe û her mirovek bi zimanê xwe. Bersiva wa jî bersivek rast e. Her mirovek bi zimanê xwe tê naskirin. Her teyrek jî bi fira xwe tê naskirin. Bi lewma jî bersiva wa bersivek rast e. Têbînî ji bo we gerek ew li zingilxe, çê nabitir zingilxe. Tamam? Gerek niha dora te jî bê. Tamam. Gerek bersiv got. Bersiv kî dibêje mişkile tune ye lê zingil gerek ew ana heciz bike. Tamam. We nas kir wê formek çi rengî diçe? Pirsa dirîzê de. Hûn jê re hazir in? Yekem jina ku xelata Nobelê wergirt kî bû? Kî jina yekem bû? Gelo Marie Curie bû yan jî Rosalind Franklin bû yan Jean Godal bû yan jî Florence Nightingale bû? Dema we dest pê kir. Zingil ji bîr nekin carê. Hay te îşte ji pirsê tune bi gerek. Kî bû ew jina yekemîn ku xelata Nobelê wergirt? Marie Curie bû. Vebjêrka e Marie Curie. Hûn jê piştrast in Mihemed? Em tespît bikin. Tespît bikin. Vebjêrka a tespît bikin. Tîma Şehîd Brûsk dibêjin Marie Curie bû ew jina yekemîn ku xelata Nobelê bi dest xistibû. We li ser xwendiye yan jî hema wan wilo dibêjin? Na, ez mamoste min piçekî bije xwendiye bes yanî wilo ez dibêjim. Marie Curie gelo bersiv rast yan şaş e? Bersiv rast e. Sala 1930 de di warê fîzyayê de û kîmyayê de weke jina yekemîn ku xelata Nobelê ya aştiyê bi dest xistibû ew jî jina bi navê Marie Curie bû. Bersiva we bersivek rast e. Zanet têbînîk ji bo we her du tîma dema ku ez pirsê dixwînim bela bala we ne li pirsê be. Bela bala we li min be ku ez vebijêrkê bixwînim hûn encele zingil masê heciz bikin. Piştî ku te masê heciz kir tu nuh kare bi bersiv bide. Bela bala we li min be. Pirsa me ya di rêzê de dibêje kîjan hikûmdarî û ya wîlayeteke bi navê Kurdistan ava kir. Kîjan hikûmdar bû wîlayetek bi navê Kurdistan ava kir. Gelo Harûn Reşîd bû ya jî Sincer El Sencuqî bû yan jî Selahedîn bû yan jî Alap Erselan bû. Gerek tîmek ji we masê heciz bike. Masê ji bîr nekim Hemed. Ênek tu bersiv nizanibî jî masê heciz bik. Dema we dest pê kir. Kîjan hikûmdarî wîyaletek bi navê Kurdistan ava kir? Kîjan hikûmdarî bû? Harûn Reşîd bû? Sincer El Sencuqî bû? Yan jî Selahedîn bû? Yan jî Alap Erselan bû? Vebjêrka B. Sincer El Sencuqî tesbît bikin. Sincer El Sencuqî tespît dikin gelo wîna El Sencuqiyûn wan wan nebihîstiye. Gelo wan yekem car wîlayeteke bi navê Kurdistan ava kirine ya na? Bersiva wa jî bersivek rast. Beriya 1150 salî bêdetir ji xwe Sencuqiyan weke yekemîn car navê Kurdistan hat gotin, Sencuqî bûn. Selcuqî bûn. Lê Ehmed Sincer Sincuqî weke wîna wîlayeteke bi navê Kurdistan ava kir ku li dirêjahiya wê jî cografiya wê deverên Ezerbîjan û Loristan bû heta digokiya heta digiya çiyayê Zagrosê. Bersiva wa jî bersivek rast e. Hemed û Duha hûn bersivê zanibin nizanibin gerek hûn masê heciz bikin. Ber ku paşî dem heye hûn bihizirin. Bende hev nemînin ku kîl zengil xe. Ecelel zengil bixin. Tamam. Pirsa dirêzê de kevintirîn bajar li Rojavayê Kurdistanê kîjan e? Kevintirîn bajar Rojavayê Kurdistanê kîjan e? A. Amûdê B. Serêkaniyê C. Qamişlo D. Efrîn Dema we dest pê kir. Serê kaniyê dema we heye yanî hûn tespît bikin em ê tespît bikin. Ez bê serê kaniyê. Veviyerka B. Serê kaniyê ji bo ku çanda Til Helef Til Helef e. Vevjêrka B tespît dikin dibêje kevintirîn bajar li Rojavayê Kurdistanê Bajarê Serê Kaniyê ye. Serê Kaniyê ew jî cihekî kevnar e. Paytexta Împeratoriya Mîtaniyan bû. Gelo bersiv rast e yan şaş e? Em nas bikin. Bersiv rast. Bersiva wan jî bersiveke rast e. Serê Kaniyê weke Rojavayê Kurdistanê bajarê herî Kevnar e berî 8000 sal berî zayînê jiyan li wir hebû. Heta jiyana esrê kevirî yê hedîs jî li wir bû, jiyan li wê de hatibû dîtin. Ew jî cihekî herêkî kevnar e ji bajarên me yên deverê. Bajarê Serê Kaniyê ji xwe çanda Til Helefê li wir jî pê navdar e. Bersiv Rast. Pirsa dirêjê de hûn jê re hazir in? Hemed gerek hûn zingil bixin yanî ber ku yek berî yekî gerek zingil bide. Pirsa şeşa dibêje kî xwediyê vê gotinê ye? Zanîn hêz e. El me'rîfe quwe. Kî xwediyê vê gotinê ye? Gelo Francis Bacon e yan jî Sokrat e Yan jî Newton e yan jî Darwin e. Tîma Şehîd Brûsk kî xwediyê vê gotinê ye? Zanîn hêz e. Francis Bacon mamoste. Francis Bacon jê piştrast e? Belkî. Vebijêrka A tespît bikin bijin Francis Bacon wî ev gotiye gotiye zanîn hêz e. Hêz e. Tu çi ji vê gotinê fêm dike Mihemed? Mamoste her mirovek hêza xwe zanîna xwe dibîne. Her mirovek jiyana xwe bi zanistê xwe bi rê ve dibe û jê re dibe hêz. Yanî kesekî ku zanîna yî hebe, quweta yî heye. Bersiva wa gelo bersiv rast yan şaş e? Ser wer derbas bûye beriya niha? Francisco gotiye zanîn hêz e. Gelo rast e yan şaş e? Rast. Tu jê piştrast bû? Beriya niha jî helbet ser te derbas bûye heta ku dijê piştrast bû. Zanîn hêz e. Yê ku zanîna yî hebe xwedî qewet e, xwedî hêz e. Lewma jî bersiva yî bersiveke rast e. Pirsa hefta di vê qonaxê de di pirs mane dibêje hejmara qurbaniyên erdheja sala 2023 li gorî texmînan çend bû? 2023 erdhejeke pir xurt çêbû tê bîra we gişane. Hejmara wê çi qeys bû, çi qeys kes bûn qurbanî? 10,000 kes destê xwe ser singir rajêne. Vebjêrka A 10,000 kes, B zêdetirî 50,000 kesî, C 100,000 kes, D 5000 kes. Tîma Şehîd Brûsk hejmara qurbaniyên. Erdheja sala 2023 li gorî texmînan çend bû? Gelo 10,000 kes bû yan jî zêdetirî 50,000 kesî bû yan jî 100,000 kes bû yan jî 5,000 kes bû. Dema we ber dayî diçe? 10,000 kes. 10,000 kes. Vebjêrka A. Belê. Vebjêrka A 10,000 kes. Vebjêrka A tesbît dikin. Sala 2023 de ji xwe erdhejeke gelekî xurt çêbû. Bi quweta wê jî 7.8 bû. Piranî Bakur yani Tirkiye û Sûriyeyê zerareke gelekî mezin ji vê erdhejê dîtin. Geleke qurbanî hatin, gelek avahî hatin hilwişandin. Gelo çi qeys zerar yan jî çi qeys kes jiyana xwe ji dest dan? Hûn dibêjin 10,000 kes hejmar ne kêm e. Gelek kesan yanî di wê erdhejê de jiyana xwe ji dest da. Kam nas bikin bersiv rast yan şaş e? Bersiva we jî bersivek şaş e. Zêdetirî 5000 kes. 50,000 kes. 50. 5000 kes. Pênc deh deh şaş bû. Ez bê 5000. 50,000 kes ew. Ka bersiva rast nas bikin? 50,000 kes zêdetirî 50,000 kesî ji ber wê erdhejê jiyana xwe ji dest dan. Tê bîra we Mihemed û Xelîl ew erdheje ya? Mamosta mala me jî zerar dît. Mala te bi xwe zerar dît? Li kû de li Efrîn? Li Şehba. Li Şehbayê. Yanî kesekî ku zerar ji erdhejê dîtiye tê bîra we wê çaxê erdhejeke pir bihêz bû. Piraniya xelkê weke tirsekê kete dilê wan de. 50,000 kes zêdetir ji ber wê erdhejê jiyana xwe ji dest dane. Niha ji bo di qonaxa me ya yekemîn de pirsek maye. Hûn jê re hazir in? Belê. Pirsa me çi dibêje? Dibêje kîjan ziman kîjan ziman li cîhanê xwedî herî zêde peyv in. Yanî kelîmatê kîja zimanê di cîhanê de ê herî zêde ye. Zimanê erebî, B zimanê ferensî, C zimanê çînî, D zimanê îngilîzî. Tîma Şehîd Nûpelda kîjan ziman di cîhanê de ê herî zêde xwedî peyv e? Ez bê zimanê Dema we heye. Ez bê zimanê Çînî. İngilîzî wala Çînî. Kîjan ziman e ê xwedî herî peyv di cîhanê de ye? Peyvî wî kelîmatê wî pir gelek in. Kîjan ziman e? Bera İngilîzî bê. Ez bê İngilîzî ya. Zimanê İngilîzî hûn tespît dikin? Tespît? Vebjêrka de tesbît dikin dibêjin zimanê îngilîzî zimanê herî zêde peyv wî hene. Rast e Hemed Xelîl? Ez dibêjim erebî ew çînî bes na ez dibêjim erebî ye. Zimanê erebî ye. Lewma jî bersiva wa bersivek şaş. Zimanê ê herî zêde ji xwe bi Hemed bersiva rast da zimanê erebî ye. Zimanê erebî zimanekî gewlekî dewlemend e bi peyvên xwe. Derdora 12 milyon peyv hene lê ê îngilîzî 600 peyv 600 peyv bêtir. Niha jî qonaxa me ya a yekemîn bi dawî bû. Ji bo ku em zanibin her tîmekê çend puan bi dest xistine, navereke biçûk mê bistînin bînerên me û minas bikin ka her tîmekê çend puan bi dest xistine. Bernameya Şanozan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Gelo her tîmekê çend puan bi dest xistine? Qonaxa me ya yekemîn bi dawî bû. Tîma Şehîd Birûsk û tîma Şehîd Nûpelda heta niha pêşbazî weke hev diçe, her tîmekê 600 puan bi dest xistine. Tîma Şehîd Birûsk 600 puan e û ya Şehîd Nûpelda jî 600 puan bi dest xistiye. Niha jî qonaxa ya duyemîn Hûn jê re hazir in? Li vir her tîmek ez ê ji we re mamikekê bêjim. Min mamikekê bêjin û him jî dora mê stranê pêxin. Bela mamika ewil ji kê re be? Ji we re be ji we re be? Bela tim jin li pêş bin. Ez ê du cara ji we re mamikê bixwînim. Hûn ê hizra xwe bikin sî sanî bi we re ye hûn ê bersiva rast bidin me. Hûn hazir in? Mamik çi dibêje? Şikeftek min heye tarîstan e. Şikeftek min heye tarîstan e. Tê de 32 leşker li meydan e. Dubare bikim. Şikefteke min heye tarîstan e. Tê de 32 leşker li meydan e. Dema we dest pê kir bihezirin. Şikefteke min heye tarîstan e, tê de 32 leşker li meydan e. Çi bersiva we heye? Bersiv jêr hebe bêjin. Em dibêjin deva ji wek û siû dinan hene. Nizanim bersiva dawî bidin. Dev û diran. Tîma Şehîd Nûpelta dibêje bersiva mamika we dev û diran e. Gelo bersiv rast yan şaş e? Bersiva we rast e. Dibêje şikefteke min heye tarîstan e tê de 32 leşker li meydan e. Bersiva we jî bersivek Rast e. Hûn ji xwe re hazir in Mihemed û Xelîl? Wala Efrînî gerek ji van mamika û gotinê pêşiya re gelekî zîrek bin. Mamik çi dibêje? Hespê boz meydan kire toz. Tenê ev. Hespê boz meydan kire toz. Hespê boz meydan kire toz. Dema we dest pê kir. Hespê boze meydan kir toze. Hespê boz meydan kir toz. Bersiv heye tune ye? Tune ye. Tune ye? Baş. Ji xwe bersiva we rast bû û êwe bersiva we tune ye. Niha berê niha belkî li Efrînê gelek hene jî û nizanim bê aş çi ye. Aş. Aş dema gava ku aş pê dikeve dora xwe dike toz û dûman. Ev ji aş re hatiye gotin. Dibê hespê boze te dît tim baz dide. Hespê boze tim digere meydan kire toz. Bersiva rast jî aş e. Bersiva we rast bû ya wan jî şaş bû. We puanê vê qonaxê bi dest nexistiye. Niha di hundirê vê qonaxê de stranek heye. Em ê stranê ji we re pêxin. Hûn zanibin hûn ê navê wê li ser kaxezê binivîsînin. Hûn hazir in? Kerem kin. Ev stran bû Hemed û Xelîl Welaneşt Pênûsê jî hunermendeke ji Rojavayê Kurdistanê ye. Ji xwe beriya bernameyê ez dibêjim qey duha got min berê çand û hunerê de kar dikir. Ji xwe bersiva we tune ye. Tîma Şehîd Brûsk bersiv li ba we tune ye. Lê tîma Şehîd Nûpelda dibêje ev hunermend hunermend Nisrîn Botan e. Gelo bersiv rast e yan şaş e? Bersiva wa jî bersivek rast e. Hûn bi hunermend Nisrîn Botan we nebîstiye? Me bihîstiye lê me bi stranê nebihîstiye. We bi stranê nebihîstiye? Belê. Strana gelekî xweş e li ser welat disirê. Ew jî ji bajarê Qamişlo ye ez bi texmîn dikim Nisrîn Botan hunermendeke ku şoreşê de gelek stranên şoreşgerî jî stran e. Lewma jî di vê qonaxê de we yek puan jî bi dest nexistiye. Ji bo ku tîma Şehîd Pirûsk û Nûpel da zanibê puanên wan yan jî bername bi çi rengî ve çû berî ku em derbasî merhela yan jî qonaxa siya bibe navereke biçûk mê bistînin careke din puana bînin ser ekranê. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Careke din mê puana bînin ser ekranê. Tîma Şehîd Brûsk ji xwe yek puan jî bi dest nexistin di vê qonaxê de lewma jî puanên wan man 600 puan. Lê tîma Şehîd Nûpelda 600 puan bi dest xistiye lewma jî puanên wan bûn 1200 puan. Niha jî em ê dest bi qonaxa xwe ya sêyemîn bikin. Qonaxa sêyemîn jî li vir Xelîl diçe ser zingil, kerem bik Xelîl. Û li vir jî Sîdra her ser zingil. Li vir Mihemed û Duha hingî xwe car caran xwe ji bîr dikirin gor zingilxin. Bela êwe bala we tim li ser zingil be. Sîdra lê destê xwe dûrî zingil. Gerek destê li ser masê be. Xelîl û Sîdra hûn hazir in? Pirsa me ya di rêzê de dibêje kîjan bi gelemperî kîjan ajal xwedî bîra herî xurt e? Eqwa zakîre kîjan heywan xwedî zakîrayê a herî xurt e? Vebjêrka A fîl, B şêr, C dolfîn, D hesp. Tîma Şehîd Nûpelda kîjan heywan, kîjan ajal xwedî zakîreya herî xurt e? Fîl e, şêr e, dolfîn e yan jî hesp e? Ez bê dolfîn. Vebjêrka C dolfîn. Hûn tesbît dikin? Tesbît. Vebjêrka C dolfîn. Bi rastî dolfîn ew jî xwedî zakîreyeke xurt e. Lê ê herî xurt di cîhanê de kî ye? Kelo bersiv rast yan şaş e? Bersiva wa bersivek şaş e. Dolfîn xwedî zakîreyeke xurt e di nava civakê de di alî îçtîmaîye de. Lê kes muqarena xwe Bi kê re nake Mihemed û Xelîl? Ez dibêjim fîl e. Fîl e. Vebjêrka A fîl bersiva rast e. Heta bi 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 sedsalan jî tedî temenê wî jî dirêj e. Bi qirûna jî fîl heta eşxasa jî bîr nake. Cihê avê bê li ku ye, çawa ye. Fîl xwedî zakîreyeke herî xurt e di nava ajala de. Lewma jî bersiva we bersivik şaş. Pirsa me ya duyemîn û jê re hazir in. Pirs dibêje. Kîjan welat li cîhanê xwedî diravê herî zêde ye? Dirav yanî cuzir. Kîjan welat cuzir lê pir in? Endonesya ye, Swêd e, Japonya ye yan jî Filipîn e. Careke din tîma Şehîd Nûpelda kîjan welat xwedî diravên herî zêde ye di cîhanê de yanî cuzir. Endonesya ye, Swêd e, Japonya ye yan jî Filipînê. Kîjan welat li cîhanê xwedî diravên herî zêde ye? Tespît dikin hûn? Vebjêrka A Endonesya. Endonesya gelo cizir lê hene? Endonesya zîn welatek bejahî. Em ê zanistî ne, em nizanin Gelekî erdnîgarî ne. Bersiva wan ji xwe bersivek. Şaş. Bersiva rast ba we heye Mihemed û Xelîl? Mamoste em dibêjin Filipîn e. Filipîn e. Kam bersiva rast nas bikin? Bersiva rast Swêd e. Swêd piraniya deverê wê cuzur in, diravin. Lewma jî bersiva rast bersiva Swêd e. Ne erdîgerî gerek ev jî agahiyê malumatê am in gerek kun jî agahiyê we li ser vê hebana. Niha tiştê çû çû. Hazir bin ji pirsa bêre. Pirsa dirêzê de çi dibêje? Pirseke zanistî ye. Kîjan organ di laşê mirov de rasterast xwînê nagre? Kîjan organ e? A dil, B kezeb, C Korneya çav, de pişik. Dema we dest pê kir, dest li ser zingil bû jî. Kîjan organ di laş de mirov de rasterast yanî mubaşer xwîn narê? Dile, kezebe. korna çav e yan jî pişik e? Korniya çav e mamoste. Vebjêrka C tespît dikin. Vebjêrka C tespît bikin dibêje korna çav yanî qurniyetul eyn rasterast xwînê nagre bi awayekî mubaşir ji ber ku şefaf e ne? Bersiva we rast e? Ez dibê belkî Ez navbera Ka em nas bikin, em nas bikin, niha em nas bikin. Ka bê bersiv rast yan şaş e, bersiva wa jî bersiveke rast e. Qirniya Tir'an yan jî korna çar bi awayekî rasterast xwînê nagire. Lewma jî Organan xwînê digirin, sûr vedigirin. Rast. Lewma jî bersiva wa bersiveke rast e. Sîdra te destê xwe danîbû ser zigil jî Lê tu ne li heqî lêx. Me destpêka bernameyê got gerek destê me bi vî rengî li ser masê be. Pirsa me ya di rêzê de hûn jê re hazir in qonaxa sêyemîn pirsa çara çi dibêje? Pirs dibêje tiştê herî bilez ê ku di gerdonê de tê zanîn çi ye? Vebjêrka A deng B ronahî C. Balafir D. Ba. Dema we dest pê kir. Bersiva me ronahî. Ronahî. Ecele nekin. Tiştê herî bilez di cîhanê de yan jî di gerdonê de tê zanîn çi ye? Hûn tespît dikin ronahî ye. Ser'et daw esra şey fil aleme gelo rast yan şaş e. Ronahiye tespît bikin. Ronahî tiştê herî bilez e. Tê nasîn ku ronahî tiştê herî bilez e. Deng ne ne bileztir e yan jî bajê ne bileztir e. Ne mamoste ronahî jî herî herî Ronahî ya herî bilez e. Bersiva wa rast e. Tespît bikin bersiva wa jî bersiveke rast e. Ronahî yan jî daw tiştê herî bilez di cîhanê de tê zanîn. Di çirkeyekê de di saniyekê de rast. Pirsa di rêzê de. Hûn jê re hazir in? Pirsa di rêzê dibêje kîjan welat xwedî ihtiyatê herî mezin yê zêr e? Ihtiyatê yê zêr yê herî mezin e. Vebjêrka A Rûsya, B Elmanya, C Çîn, D Amerîka. Dema we dest pê kir. Kîjan welat xwedî ihtiyatê herî mezin yê zêr e? Gelo Rûsya ye, yan jî Elmanya ye, yan jî Çîn e, yan jî Amerîka ye? Çîn. Tespît dikin? Vebjêrka C tespît dike dibêje Çîn welatê herî zêde ku ihtiyatê zêr lê heye. Gelo rast e yan şaş e? Rûsya heye, Elmanya heye, Amerîka heye. We çima berê xwe da Çînê? Mamoste li gorî zanîna min li Çînê zêrê tiştekî weke muqedes dibînin. Fe li gorî vê min got bersîva xwe da. Lê ev behsa ihtiyatê dewletê dikin. A mamoste. Bersiva te bersivek şaş. İşte tu fêm bike fêm neke gerek tu li zingil xe. Tamam. Bersiva ra jî dewletên yekbûyî Amerîka ihtiyatê herî zêde li zêr dinyayê delbaw heye bi qedarî 8 ton 8.133 ton zêr li ba wê heye. Niha di vê qonaxê de di vê qonaxê de di pirsê we mane. Gerek hûn xwe zîrek bikin ku hûn karibin pêşbaziyê bi hev re bikin. Hûn hazir in jê re? Pirseke hesan sê mane bibûre. Dirêjtirîn rêzçiyayên cîhanê kîjan e? Dirêjtirîn rêzçiyayê cîhanê kîjan e? Çiyayên Andê yan jî çiyayê Hemalaya yan jî çiyayê Albê yan jî çiyayê Zagrosê. Dema we dest pê kir. Etwel silsilet cîbal fil alem çiyayên Andêzê ye yan jî çiyayê Hemalaya ye, çiyayên Albê ye yan jî çiyayên Zagrosê ye. Ez bê çiyayên Hêmalaya? Nizanim tespît bikin me tespît bikin. Bera tesbît bi ser wê. Vebjêrka B. Vebjêrka B tesbît dikin dibêjin rêz çiyayên herî dirêj di cîhanê de çiyayên Hemalaya ye. Gelo bersiv rast e? yan şaş e? Himalaya bi bilindbûna xwe belkî tê nasîn ne? Lê ê rêzçiyayên herî dirêj kîjan e? Bersiv bersiveke şaş. Bersiv şaş e. Bersiv va we heye? Ka em nas bikin bersiva rast kîjan e? Çiyayên Çiyayên Andêzê li Amerîkayê ye ew jî çiyayên herî ku bi dû hev de ne silsile çiyayê li Andêz yê herî dirêj ew e bersiva rast ji pirsa me re ye. We nas kir? Di pirsê me mane hûn hazir in jê re. Pirsa berî dawiyê çi dibêje? Kîjan gerestêrk berevajî hemû gerestêrkê din dizîvire? Kîjan gerestêrk? Gelo El Muşterî ye yan jî Zuhl e yan jî El Zehra ye yan jî Nîpton e? Dema we dest pê kir. Kîjan gerestêrk berovajî hemû gerestêrkê din dizîvire? El Muşterî ye, Zuhl e, El Zehra ye yan jî Nîpton e? Heft saniye we man, pênc man. Neptûn e. Nîpton. De Nîpton tespît bikin. Dibêje Nîpton e. Mihemed û Xelîl gelo Nîpton ew gerestêrk em bêjin hemî çep dige rast digerin. Yek tenê çep pê wa digere. Bersiva te bersivik Şaş e. Bersivek şaş e ji ber ku gerestêrka ku berovajî hemû gerestêrkan digere gerestêrka El-Zehra ye. Gerestêrka El-Zehra berovajî hemû gerestêrkê din dizîvire bi Hemed û Xelîl. Baş e? Pirsek ma di vê qonaxê de. Hûn jê re hazir in? Pirsa dawî ye. Pirsa dawî dibêje Kîjan welat xwedî volkanên herî çalak e? Yanî bara kî neşîta ye kîjan welat e? A. Japonya B. Endenosya C. Îtalya D. Meksîk Dema we dest pê kir tîma Şehîd Nûpelda kîjan welat xwedî volkanên herî çalak e yanî birkan neşit berakî neşita lê pir in. Japonya ye, Endenosya ye, Îtalya ye yan jî Meksîk e. Endenozya. Vebjêrka B Endenosya. Tesbît dikin. Vebjêrka B Endenosya, Endenosya birkan lê neşit hene. Yan na. Gelo bersiva wa rast e yan şaş e? Derdora 130 birkan lê tim çalak e di Endonezyayê de. Tim lê çalak e. Bersiva we jî bersiveke rast e. Ev pirsa me ya dawî di vê qonaxê de bû. Lewma jî bi Vî awayî em gihiştin dawiya bernameya xwe. Gelo kîjan tîm bi ser ket bînerên bernameya Şanûzan? Navbereke biçûk em ê bistînin û em ê puana careke din bînin ser ekranê da ku em nas bikin bê kîjan tîm bi ser ketiye. Navbereke biçûk û li we vedigerin. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Bînerên me di dawiyê de em ê puana bînin ser ekranê. Tîma Şehîd Brûsk hezar puan bi dest xistiye lê tîma Şehîd Nûpelda 1400 puan bi dest xistiye. Lewma jî mêjwar bêjin pîroz be. Kerem kin ke Sîdra û Duha kerem kin vê de ev kerta bernameyê ye. Kerem bik Sîdra. Ev li vê de cih li ser diyar e cihê terzînxanê û serdana we bikin. Her kes ji we û cil û bergekî Kurdî li gorî bêjna xwe tefsîl bikin. Kerem kin cihê xwe. Gelek spas mamoste. Spas ji bo we jî. Spas ji bo mêvandariya we. Pîroz be ji bo we. Mihemed û Xelîl gelek spas ji bo mêvandariya we. Her du xortên Efrînî ku bûn mêvanên me. Di dawiyê de tu ji bo bernameyê çi dibêje? Mihemed. Te sax be mamoste bernameyeke gelekî xweş bî yanî min gelekî wextekî baş li vir derbas kir. Gelek spas ji bo te jî. Xelîl çawa derbas bû? Xweş derbas bû em gelekî spasiya we dikin. Me hinekî fayde ji malûmatên din jî girtin û demê pêş de jî em ê bêtir zanibin. Baş e. Gelek spas ji bo mêvandariya we tîma Şehîd Brûsk. Lê em pîroz dikin ji bo tîma Şehîd Nûpelda, Duha û Sîdra. Spas ji bo we, pîroz be ji bo we. Duha tu çi dibêjî dawiya bernameyê de? Gelek spas ji bo te mamoste, ji bo bernameya we ya Şanaz û Zana. Şan, Şan û Zan. Şan û Zan biborîn û tecrîba gelkî xweş bû yanî. Serkeftin ji bo Gelek spas bo we, pîroz be ji bo te. Sîdra tu çi dibêje ji Tirpêspiyê bû mêvana me îro? Gelek spas ji bo te û ji bo Qenala Rojava ev bernameyê xweş çêkirin. Me nizanîbû çitna jî lê em bêhtir fêr bûn. Em fêrî çitna nû jî bûn. Baş. Û xweş bû, demek xweş bû. Gelek spas ji bo Sîdra û Duha û him jî ji bo Xelîl û Mihemed ku me sohbeteke xweş bi we re derbas kir. Saeta we xweş. Bînerên bernameya Şanûzan bi vê awayî bi em gihiştin dawiya bernameya xwe. Her kesê ku li me temaşe dike ku dixwaze bibe pêşbazek ji pêşbazên bernameya Şanûzan dikare diriya hejmara me 0934 621 73 li me bigere. Him jî hejmar li ser malpera me ya Facebookê tê belavkirin. Bînerên me ev bername bi sponseriya kampanya Arvion tê amadekirin. Heta heftiyeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.